Di berdewamiya nearamî û seqemgiriya rewşê li herêmê dibin destê Partiya Yekîtiya Demokratîk (PYD) de li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê teqînek rûda. Di encamê de ziyanên canî û madî hebûn. Teqîna navenda bajarê Qamişlo ya duh li taxa Hilîliyê nêzîkî garaja servîsên taxê bû ku di encama teqîna matûreka mayînkirî bû û ew teqîn bû sedema birîndarbûna 5 welatiyên sivîl û tûmarkirina ziyanên madî li wê taxê navborî. Ji derên Xwecihê balkişandin ser ku welatiyên birîndar ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin û birînên wan sivikin û niha çareseriya xwe dibînin û rewşa wan aram e. Heman jê derên Xwecihê dana zanîn ku ji bilî birîndarbûna welatiyên sivîl ziyaneke madî gihişt malên derdorê. Herwiha dukanên bazirganiyê yên welatiyan rastî zirarê hatin. Teqîna bajarê Qamişlo piştî demekê ji teqîna min bicê hat ku ew bajar jî di bin destê PYD de ye û ta niha tu aliyekî ew teqîn li xwe negirtiye. Lê piraniya teqînan terorîstên Daişê li xwe digirin û dibêjin ku şanên wan yên veşartî bi wan teqînan radibin. Tevî ku ji navbirina Daişê hatiye ragihandin, lê herdem û demekê de bûyerên wisa têne rûdan û li hember de PYD û Qesedê terorîstên Daişê di herdem û demekê de serbest berdidin bi bihaneya ku destên wan di tawan û xwîna sivîlan de nehatiye gevzandin. Lê çavdêr û çalakvan wan bûyaran dixin stûyê heman kesên ku ji aliyê Qesedê û PYD ve têne serbest berdan.